ناگهان ئاکارسەل لەبەر دەرێ ماڵاخوا بیازدە گولەیان تێ تەرۆرکردن. ڕۆلنیرۆ و لە ناوەندا باژارێ سلێمانیێ چالاکڤانا کورد ناگەهان ئاکارسەل تێ تەرۆرکردن. پێر سێشەمێ di navbera saet 10 û 11 sibehê de li taxa Bextiyariye ya bajarê Silêmaniyê û li ber derê mala xwe Akarsel ji hêla çekdarekî ve bi-11 guleyan tê terorkirin. Li gor asayişa Silêmaniyê kujerê nagihanê bi destxwara hewl dide ku bireve Hewlêrê lêbelê ji hêla asayişê ve tê girtin. Termê nagihana şehîd jî bo navenda pizîşkiya dadê ya Silêmaniyê tê rakirin. Nagihan Akarsel kî ye? Nagihan Akarsela rojnamavan û lêkoler li bajarê Qonyayê hatiye dinyayê. Li zanîngeha Gaziyê Fakulteya Ragihandinê qedandiye. Paşê li zanîngeha Enqereyê di beşa zanistên civakî de master kiriye. Di gelek rojname û kovarên Bakurê Kurdistanê de xebitiye û nivîsiye û dema dawiyê li bajarê Silêmaniyê tenê mijûlî xebatên jinolojiyê bûye. Ew sernivîsera kovara jinolojiyê û endama navenda jinolojiye ya lêkolînan bû. Derbarê jinên Kurdistanê de wê gelek berhem û lêkolîn hebûn. Pêr sibehê ji hêla kujerekî ve hat terorkirin. Li gor agahiyên destpêkê ew kujerê han dê girêdayî mîta Tirkiyeyê be. Lewra ev ne cara pêşîn e ku li devera Silêmaniyê mîta Tirkan bi karên wiha hovane ve radibe. Ji 2021 ve ji bilî Akarsel çar rayedar û kesayetên din ên Kurd li Silêmaniyê ji hêla Tirkiyaya dagirker ve şehîd bûne. Şikrî Serhed, Ferhat Şiblî, Mamoste Şemal, Zekî Çelebî. Balkêşe ku piştî terorkirina nagihanê bi du sê saetan her di nîvroja pêr sêşemê de li qezaya Şarbajêrê ku li Bakurê parêzgeha Silêmaniyê ye, droneka Tirkiyaya dagirker otomobîlekê bombebaran dike û tê gotin ku şehîd û birîndar hene. Li gor te, dewleta Tirk çawa dikare wiha rehet pê li serweriya welatekî din bike û li pêş çavên temamê dinyayê Kurdan qir bike.